Zivistana ku ji bo şert û mercê jiyanê hin zehmetiyên wê hene, bedewiyeke cuda dibaxşîne Gola Çildirê. Bi meha çilê pêşîn ve ser rûyê Çildirê bi tevayî dicemide. Ev halê wî heya dawiya meha avrêlê jî dikişîne. Heta carnan di meha gulanê de jî giravên cemedê li ser golê hêj hene. Cemed wisa stûr dibe ku kesên ji bo dîtiniya golê tên bi xizangên hespa li ser gola cemidî tûra davêjin. Îja ev xizangvan çi xudan marîfet in? Ji rêwiyên xwe re çîrok û stranan dibêjin. Çîroka ku xizangvanê kal bi me re parî vekir, demeke cuda da rêwîtiya me. Yek caran şîrqîniya qamçiyê wî Tevlî çîrokê dibû. Bi wê şîrqîniyê hespên wî xwe bêtir didan xizangê. Lê destê wî nediçû ser hespan. Dewsa hespan qamçî li nêzîkî wan û di valahiyê de dişirqand. Çîroka Mîrza û Banûyê em birin demên berê. Li gorî gotina xizangvanê kal, Li demên pir pir berê di dewsa Gola Çildirê de mîrektiyek hebûye. Kurekî vî mîrî pir lewend û leheng hebûye. Ev mîrzayê ku lewend û leheng rojekê koma hevalên xwe dide dû xwe û ji bo nêçîrê berê xwe didin herêma jora Çildirê. Li vê herêmê çiyayên bilind û newalên pir kûr hene. Wê wextê ev der hemû daristan bûye. Lê daristaneke wisa bi aynoyna bûye ku pir gurme û çûyîn û hatina wê pir zehmet bûye. Dema ku nêçîrvan ber bi êvarê ji nêçîrê vedigerin, hespê Mîrza bêsiyar serkêş dikin, tînin ber derê qesra Mîr. Û dibêjin, Mîrza ji pey sehra pezkûviyekê ket û ji ber çavê me winda bû. Em çiqasî lê geriyan jî me Mîrza nedît. Mîr û şêniyên mîrektiyê diçin û bi rojan Mîrza digerin lê rastî şopa wî nayên. Dema hêvî ji Mîrza dibirin, ewrekî xemgîniyê yê giran, Mîrektiyê dipêçe. Dehat û def û zirne ji wan re dibin hesret. Ya ku herî bêtir ji ber xwe dikeve jî Keça mîr e, hevalcêwiya mîrza ye. Sebra wê bi hespê birê tê. Bi xwe hespê birê xwe xwadî dike. Alif dike û avê didê. Tu car ava kartî nade hespê. Danê avdanê derdixe derva û dibe ser çilkaniyê. Çil lûlê vê kaniyê hebûne. Kî an jî kê ku vekir hewce ye bigire. Dema negire nebixêriyê çêbe. Mîr destên xwe vedike û bi navên hemû xweda û xwedavendên bawer dike û navên wan bihîstiye lawa dike û dibêje, Mîrzayê min Bibaxşînin min, bila mal û canê min qurbana we be. Mîrza dema ku ji pey pezkuviyê diçe, ji ser qaşekî bilind dikeve xarê û cihekî teng de asê dimîne. Ji ber ku birîndar dibe ne dikare derkeve û ne jî bi dengekî bilind biqîre. Di nav vê daristanê de li ser qaşê brûskê qesra mîrekî din hebûye. Qaşê brûskê cihekî pir asê ye. Ji sê aliyan ve newalên wisa kûr hene ku di wan re hatin û çûyîn pir dijwar e. Ya vî mîrî jî keçeke wî ye wek hûriyan bedew hebûye. Ev banûya bedew dema ku bi tevî hevalên xwe diçe seyranê dengê nalînekê bergoyê wan dikeve. Dema xwe bi deng digirin diçin Mîrzayê birîndar dibînin. Hişê Mîrza ne li sêrî bûye lê bedewiya Mîrza hişê banûya bedew jî jê distêne. Banû bi dîtiniyê dilikî dibe. Mîrza hildide tîne qesra qaşê Brûskê. Gazî hekîm û loqmanan dike, ew tên û birînên wî derman dikin û dipêçin. Banû bi rojan ji ber serê Mîrza ranabe. Dema ku Mîrza bi xwe tê û çavê wî banûya bedewa ku ber serê wî xewmaşkî bûye dikeve, metel dimîne. Tu tiştek nayê bîra wî. Ev kî ye? Ev der ku ye? Dema ku bi hêzekê dixwaze rabe ser xwe, bi jana birînan zarînî pê dikeve û paşepê dikeve. Banû vediciniqe û hişyar dibe. Mîrza ji Banûyê dipirse, dibêje ez li ku me? Ev der ku ye? Tu li kî? Banû jê re behsa çend rojên dawîn dike û xwe dide nasîn û jê dipirse, Le tu kî? Tu vir çi digeriyayî? Çawa birîndar bûyî? Lê qet tiştek nayê bîra Mîrza. Bi mehan qesra li serê qaşê brûskê dimîne. Birînên wî hêdî hêdî pak dibin. Lê ji bîr kirin canê wî dixwe. Kî ye, ji ku ye, çima li vî halî û li vê derê qet tiştek nayê bîra wî. Di nav van fikaran de hestên banûya bedew dihise. Lê naxwaze bibe bersiv. Ji ber ku bibe bersiv ditirse ku êdî xwe bi eşqê wenda bike, derd û mereqa wî jiyana wî ye berîn e. Bi dû re hêdî hêdî hin tişt wek xewn û xeyalan tên bîra wî. Rojekê ji bê haja banûyê ji qesrê der tê û pey wan xewn û xeyalan dikeve. Bi rojan gelî û çiyan dimeşe, pey re bi dîtiniya cihên nas ve rê derdixe û rastî hin kesên nas tê. Yên ku li Mîrza dibînin, mizginiyê radigihînin mîr û mîrektiyê. Xwişka wî bi hespê Mîrza li ser Çilkaniyê bûye. Dema ku xebera xêr dibîhê, bi wê kelecanê xwe ji bîr dike. Çilkaniyan nagire, li hespê siwar dibe û berê xwe dide rasta bira jê tê. Ne tenê ew, hemû şêniyên mîrektiyê bi zar û zêç dikevin rê, li dervayî mîrektiyê wî pêşwazî dikin. Def û zirne lê dixin, govend digere, ewrê xemgîniyê êdî belav dibin. Dema ku vedigerin mîrektiyê dibînin çi? Duaya mîr qebûl bûye. Mîrza vegeriye lê avên çilkaniyan mîrektî daqultandiye. Dewsa mîrektiyê golek çêbûye. Erê erê ev gola Çildirê ye îro hîn. Ew roj ev roj e ev der gol e. Mîrza bi kelecana hatinê û ji heyra cîh û warê mîrektiyê qesra serê qaşê birûskê û banûya bedew ji bîr dike. Lê banû bi derdê dilê Mîrza nexweş dikeve. Hekîm û Loqman ji derdê wê re Dermîn nabînin. Banû ji berî mirinê bavê xwe dixwaze ku bila cihê gora wê neyê zanîn. Dibe ku Mîrza vegere. Lê dema ku vegeriya bila kevrê berseriya jî nebîne. Bi mirina Banûyê re bavê wê hem li qesra serê qaşê Brûskê hem jî li du qesrên xwe yên niha di nav sînorên Gurcistanê de ne goran dide vedan û heman şevê ser hemû goran digire. Ew kesên ku wê peywirê dikin jî dikuje ku bila sir neyê zanîn. Ji ber wê ye ku cihê gora banûyê hêj jî nayê zanîn. Li gorî hin çavkaniyan navê wê qesrê ji berî hatina Mîrza Qesra Ma bûye. Ji ber ku cihekî wisa xweş e yên tên naxwazin biçin li wir dimînin. Ji ber wê gotibûne Qesra Ma. Lê ji pey çûyîna Mîrza jê re gotine Qesra Revê. Dema ku riya we bi wî alî dikeve bi tenê Bi dîtiniya gola Çildirê ve nemînin. Derkevin qaşê Brûskê li qesra Ma û Revê jî bibînin. Dibe ku Mîrza di riya vegerê de be. Jê re bêjin, Evîndar dimirin lê evîn namirin.